Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de ji a rast re bide. Em programa me di heqê edeb û exlaqê Îslamê de ye. Em Musulman edeb û exlaqê me çi ye? Em vêga di li ser gunhê kebair disekinên. Mewzûa dersa me ew e. Ya însanekî mumîn, Musulman divê xwe ji guneha teva biparêze, bilxase jî gunhê kebaîr divê ku meriv xwe jê biparêze. Lewra gunhê piçûk zû efû dibin. Yani însanek wexta destmêj digire, wexta ku mesele xêrkî, xêratkî, filankî, tesbîhatkî, mesela salawata meriv tiştê ku ew dike, wana gunhê piçûk zû paqij dibin. Lê belê gunhê mezin neûzûbillah ew hinkî ew kawa zor e. Yanî ji ber vê lazim e ku em xwe ji gunhê kebair, gunhê mezin biparêzin. Îdî ev vêga em li ser gunhê mezin, em li ser ew kê disekinin tîret bi erebî jêr dibê tîret, em bi kurmancî em dibê bêoxirî. Bêoxirî. Îdî bêoxirî ew jî yek ji gunhê kebair e. وهي التشاؤم ببعض الأسماء أو الأشخاص أو الأشياء أو الأماكن أو الأيام أو الليالي أو الأشهر أو الجهات أو الأرقام أو الألوان أو الأحوال ونحو ذلك. يعني مرفت به مثلا فلان ناف بأغره. Ev baweriya bêoxiriyê ku meriv bawer bike navek bêoxir e, ew ji gunhê kebair e. Gere meriv ti carî nebê ev navê ha bêoxir e, ev nav li me nayê. Yaxud ev şexsê ha hata mala min bêoxir bû, lingê wî li me nehat. We yaxud ev tiştê hanê artıq mal be, heywan be, filan be, ev heywan ha, ev filanê ha bêoxir e. Ev tiştê eqîda bêoxiriyê, baweriya bêoxiriyê heram e, ji gunhê kebair e. Tişkî bêoxirî tune ye. Yanî ji binî bêoxirî tune ye. Ya em hatin vî xanê xaniyê ha, ev xaniyê ha bêoxir e. Ev xanî em hatinê de hatin, nehatin, musîbet hatin serê me, bela hatin serê me, ew tişkî wilo tune ye. Ti xaniyê bêoxir tune ne. Waya xwe te te hinek dibê çarşemê bêoxir e, hinek dibê filan roj bêoxir e. Mesele ev ya jî tune ye. Ti rojê bêoxir tune ne. Yaxud filan şev bêoxir e. Yaxud ev meha ha bêoxir e, ev meha hanê bêoxiriyê tîne. Yaxud mesele cîhat, mesele em li vî terefî herim bêoxir e, li vî li rastê herim bi oxir e, li çepê herim bêoxirî ye. Ev tiştê wilo yanî eqîda bêoxiriyê ev ya tune. Tiştekî bêoxir diye tişkî wisa tune ye. Ha. Yani ji binî heram e meriv xwe jê biparêze. Qal Allahu Teala Xwedê Teala dibêje قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. Xwedê di vê ayetê de beyan dike ev sûre Yasînê ye her kes ji xwe zane. Di vê ayetê Xwedê beyan dike dibê ev eqîda bêoxiriyê, fikr û baweriya bêoxiriyê ev ya a kafira ye. Kafir filan tişta bêoxir dibînin. Heta enbiyayê Xwedê, pêxemberê Xwedê ji wan re çûne riya Xwedê, emrê Xwedê ji wan re gotine, ji wan re gotine hûn bêoxir in, hûn hatine nav me, nehatine nav me, bûye sebebê bela û musîbet nizanim çi we ser me de tên, hûn bêoxir in, ji pêxemberê Xwedê re bîle gotine bêoxir in hûn. Ev eqîda bêoxiriyê ne ji eqîda Îslamê ye, ne ji baweriya Îslamê, ev ji eqîde û exlaqê kafira ye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem jî di hedîskî xwe de wiha beyan dike, gotiye et-tîretu şirkun, et-tîretu şirkun thelâthen. Sê cara Resulullah gotiye bêoxirî şirîk e, yanî meriv şirîka ji Xwedê re çê dike, bêoxirî şirk e, bêoxirî şirk e, bêoxirî şirk e. Yanî wexta merivê filan ji bêoxir e, weke ku yekî dî ji xeyrî Xwedê heye wî tiştî dike. Yanî wexta ku meriv bê filan tiştê ha bêoxir e, yanî weke ku meriv bê dêmekî ji xeyrî Xwedê tesîra hinek tiştê dî heye, hinek tiştê dî hene karin. Tişta bixulqînin, teserrufatiyê bikin, tesîr bikin falan, ew tiştekî wisa ji wê kelîmê derdikeve. Belkî ê ku dibêje ew belkî ne di bîra wî de jî ama ew kelîme mana wê ew e diçe wê dirê. Ji ber vê lazim e meriv yanî gunehekî ewqa mezin e ku yanî neûzubillah şirke yanî şirk belkî belkî ne şirka mezin be, şirka ku meriv ji îslamê derdixe. Belkî şirka piçûk weke riyakariyê ama ji gunhê kebaire ji gunhê mezin e. Neûzubillah mala meriv xira xira dike û belkî jî mana vê hedîsê belkî şirka mezin jî be. Wexta meriv bawer bike ku ji xeyrî Xwedê hinek tiştine dî hene karin tesîrê bikin, karin tişta bixulqînin, neûzubillah bê Xwedê karin vî tiştî bikin, neûzubillah û ji xwe belkî ew ji xwe kesîn şirka mezin e. Wa ma minna illa wela Illa welakinne Allahu yuzhibuhu bittevekkuli. Yani pirê insana pirê insana ev tiştê hat qelbê wan di çê dibin. Yani ev bêoxirî filan tişt bêoxirî di nav insana de pir müstemel e. Îdî lazim e ku meriv tewekkula xwe bide ser Xwedê be ya Rebî min ji van eqîda van exlaqa biparêze muhafaze bike. Yani wilo carkî bê hemdî meriv tiştkî wisa hat bîra meriv ya ji devê meriv derket jî meriv hemen zû tobe bike belkî Xwedê li meriv negire yana neûzûbillah meriv tewekkula xwe nede ser Xwedê û meriv xwe nespêre Xwedê muhafazakirina ji vê jî zor e di nav insana de pir bi cî bûye. Ev eqîde ev bawerî di nav insana de pir bela bûye pir bi cî bûye. Gelek insan dibê filan tişt bê oxir e filan tişt wiha ye filan tişt li me tê filan tişt li me nayê. Yani filan tişt wiha filan tişt wiha. Aslında tiştê ku li meriv nayê tiştê heram in. Çünkü heram Xwedê meriv ceza dike. Bi sebeb wê heram kî meriv bê emrîke Xwedê dike, Xwedê Teala meriv ceza dike ew ne tîrat e. Ew yani ezabê Xwedê ye û ew mesele Xwedê Teala ew cezayê Xwedê ye. Yani ama ji bo ku meriv ji ezabê Xwedê bê paristin muhafaza kirin meriv îtaeta Xwedê bike. Tiştê di heyata xwe de meriv tiştê xwe li gorî emrê Xwedê Teala bike. Wexta me li gorî emrê Xwedê bike Xwedê ezab ser meriv de naşîne, bela musîbeta naşîne. Bû şeklê ha bêoxirî jî tine ye. Yani bêoxiriya ku ji xeyrî Xwedê hinek tişt tesîr bikin tine. Belkî Tiştin hene ku heram in, bin guneh bin meriv bike, ew ne bêoxirî ye, belkî ew ezabê Xwedê ye, ew cezayê Xwedê ye. Ew bela musîbet ji ba Xwedê ji meriv re hatine. Ê ê çara wê çi ye? Çara wê meriv xwe ji wî heramî tobe bike, biparêze, meriv tiştê heyata xwe li gorî emrê Xwedê Teala bike. Ev hedîsa hacî sehîh e. Hedîs jî Ebû Dawid û Tirmizî rîwayet kirine. Ev hedîsa me jî sehîh e. Îdî yek ji gunhê kebair ev e, kitmanul ilmî. Yanî meriv ilmek Xwedê dabe meriv, meriv ji xwe re xwendibe, bûbe alim, Xwedê ilim dabe meriv, tewfîqa meriv dabe û zeka û eql û qabiliyet û hafiza meriv quwetlî kiribe û meriv bûbe alim. Bi sebeb vê yekê Û meriv rabe wî ilmê xwe ji insana veşêre. Ya nebêje. Meriv ji insana re ya heq riya heq nîşanî insana nede. Meriv riya xerab ji insana re nîşan nede nehiya wa ji heramiyê neke. Ha neûzû billah ev jî ji gunhê kebair e. Ka Xwedê Teala Celle Celaluhu di heqê gunhê vî gunhî de çi gotiye? Qala Allahu Teala Xwedê Teala gotiye Innellezîne yektumûne ma enzelna minel beyinati vel huda min ba'di ma beyyennahu linnasi fil kitabi ulaike yel'anuhumullahu ve yel'anuhumul la'inun. Dibê ewanê ku ew kitaba Xwedê ku me ilm û wehya ku me şandî nazil kirî ew hîdayet û ewka ku me nazil kirî ji insana re Yanî ku wehye kitaba Xweda sunneta pêxemberê wî îdî wî tiştî diveşêrin. Hîn kirine, elimîne, xwendine ama wê ji insana diveşêrin û ji insana re nabêjin. Li ba xwe dihêlin ya tembeliyê dikin, sistayiyê dikin ya ji tirsa insan na, ji tirsa hinek tişt na. Weya xwe te jî wexta ku menfeet cîkî de tine be Mêrik yanî îstiraheta xwe xera xera nake nabêje. Ya dibê ez bêjim wê xelqê tepkî bikin qarşî min derkevin wê ew be xelqê di heqê min de ne baş xeber din. Ya dijminê min zêde bibin. Ya wê hinek zererkî bidine min. Bi çi fikrê be meriv wexta ku heqiyê li ba xwe bihêle. Û meriv ji insana re nebêje emrê me'rûf xelqê yanî emrê qenc neke bi a qenc û meriv dersa zaroka be dersa mesele wekî dî be yanî meriv dersê nebêje ji insana re wî ilmî bi hinekî dî nede hînkirinê ha neûzû billah ev ya ji gunhê kebair e. Min dibê min ba'dî ma beyyennahu linnas piştî me ji insana re beyan kiriye fil kitabî di kitabê de yanî Quran Weya xwe te jî ev kitabê semawiyê berê Tewrat, Încîl, Zebûr te jî ew jî kelamê Xwedê ne. Vê paşiyê hinek guherandine, tehrîf kirine. Îdî ev ayet hem di heqê Misliman de hem di heqê wan ê ku ehlê kitabê berê jî ku yanî ewsafê pêxemberê me wekî dî zanibûne û ji xelqê re nedigotin. Ha dibê ulaîke yel'enuhumullah. Evê ku ilim li ba xwe dihêlin û dersa nabêjin û ya heq ji rê riya heq û rast nîşanî însana nadin, misilmana cahil dihêlin. A evanê wiha le'e Xwedê le'netê li wan dike. Êdî ji vê ne'ûzûbillah gunehekî ji vê meztir ku Xwedê le'netê li meriv ke. Yanî me'na le'net ev e, yanî ey filan kes tu ji rehmeta min bêpar î. Rehmeta xwe ez rehmetê li te nakim tu ji rehmeta min bêpar î. Ve yel'enuhumul la'inun la'inun jî le'netê li wan dikin. Yanî melaîket jî le'netê dikin, însan jî, cin jî, dar û kevir her tişt erd û asîman le'netê li wan dike. Dibê illellezîne tabû ve aslehû. Ancax însan hene zemankî tembelî kirine, sistayî kirine ya ji tirsa însana ya ji tirsa hinek tişta ya ji bi menfeet ya hineka pere dana wan gotine nebêjin a heq nebêjin ji tirsa meaşê xwe ya ji tirsa hinek tişta werhasilî heqî veşartine negotine ama tobe dikirine piştre. Piştre tobe kirine û we aslehû heyata xwe xistine riya rast de. Tiştê ku xera kirine careke dî diedilînin. We beyyenû tiştê heq û rast ji insana re astiq dest pê kirine ji insana re beyan dikin, îzahat dikin dibêjin, Fe ulaîke etûbû eleyhim. Ez toba wan qebûl dikim. Yanî derê tobê heta reh neyê qirka insan, derê topê vekiriye ya heta roj ji mexrib ve yanî ji roava ve heta ku roj dernekeve Derê tobê li insana vekiriye Xwedê Teala dibêz toba we qebûl dikim we ene tewwabur rehîm. Ê tewwab ê ku zêde zêde toba qebûl dike ez im. Yekê ku hema li min vegere ez jî lê lê divegerim. Çunku ez rehîm im. Ez xwediyê rehmeteke pir im, ez rehîm im, ez ê wan efû kim, ca wan emelê ku şaş kirine ez ê rast kim. Bûyî şeklê hanêkê, ha ev ya dî ku tiştekî emelekî ku bi sebeb Xwedê lenetê bi sebeb wî li meriv be bike, ha ev ya bê şubhe ji gunhê kebair e. Ve ev dibe sebebê, neûzû billah, ilm li ba meriv hebe û însan muhtac in û meriv wa bielmîne û riya heq nizanin û meriv ji wa re nebêje û bi sebeb wê bikevine gunuh û heramiyê de, belkî ew însanê ku nizanibin bi nezanî bikevine guneha de, Tebî îmkana wan ê elimandinê ji kesî tine be, îmkana wan ê hînkirinê tine be, cahil mane û alima ji wan re negotine. Ew însan belkî li ba Xwedê uzrê wa hebe, Xwedê Teala wan efû ke, lê evê ku heqiyê zanin û nabêjin, a ew neûzûbillah ti mezereta wa li ba Xwedê Teala tine ye. Xwedê Teala Celle Celaluhu neûzûbillah lanetê li wan dike, wa dixe ezabê xwe de û erd û asîman tev lanetê li wan dikin ve ev însanê cahil ku gunuh û masiyetê gunhê bêemriya Xwedê dikin tev ew alimê ku heqiyê nabêjin ortaxê wa gunhê wan e, bi qasî gunhê ji wa re diçe ji wî re jî diçe. A ji ber vê nakê lazim e meriv bi ti ewkê meriv xwe heqiyê li ba xwe nehêle, meriv ji insana re beyan bike, meriv dersa bêje, ilm li ba xwe meriv nehêle, meriv wî ilmê xwe li insana bela ke. Ya na meriv ji ji rehmeta Xwedê bêpar dimîne. Her tişt destê Xwedê Teala de ye. Eger menfeet be, menfeet li ba Xwedê ye. Yani erd û asîma tev milkê wî ye. Xwedê bide kî dide wî, rizqê kî fireke yanî fire dike, rizqê kî teng ke dike. Ji bo wê lazim e meriv ji bo rizqê xwe meriv heqiyê li ba xwe neveşêre. Eger eziyet be, te'de be, erd û asîman tev dijminê meriv bin, wexta Xwedê meriv biparêze bê xeber hifz û hîmaya xwe de, erd û asîman tev dijmin bin, nikarin zererê bidine meriv. Waya xwe te jî artık ti çi fikir be, her tişt li ba Rebbê me ye. Hifz jî, parastin jî, muhafeze, her tiştî li ba Rebbê me, Rebbê me ye. Qudret, azamet, mazinayî felan her tişt li ba wî ye. Gerek em alim ji her kesî pirtir gere xwe tela nas bikin ve gereke ji bo Xwedê gereke heqiyê bêjin û heqiyê ji insana yani neveşêrin. وقال تا وقال الله تعالى خوت دایەتی دە گوتیە إن الذين يكتمون ما أنزل ما أنزل الله من الكتاب ئەوانێ کتابا خودێ کو خودێ نازل کری قورئان û ji insana diveşêrin wî tiştî nabêjin. Kitim dikin yanî li ba xwe dihêlin devê xwe digirin ji insana re ya heq ya rast ku di kitaba Xwedê di Quranê de heye di sunneta pêxemberê wî de heye nabêjin. Ve yeşterûne bî themenen qelîla wan ayetê Xwedê ku ilmê hîn kirine bi pera difiroşin. Yanî yanî ji bo Xwedê nabêjin bi pera yekî pere bide wan dibêjin yekî pere nede wan nabêjin. Ê ku zarokê xwe mesele pera bidin dersa zarokê wan dibêjin pera nedin dersa zarokê wan nabêjin. Bi wî şeklî ilmê xwe bi pera difiroşin. Ha ev evanê hanêkê tebî semenê hindik perê hindik yanî perê hindik dinya tev jî bidine insanekî li ber axiretê weke per weke perê mêşekî ne bi qîmet e li ba Xwedê Teala. Dinya besît e. Yanî temamê dinyayê di muqabilê wê de bidine meriv jî dîsa hindik e. Çunku hem fanî ye hem jî tişkî bêqîmet e li ber axiretê. ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار. ئەو ئینسان ئاگر دخۆن. ئینسانێک و علمێ خۆ bi pera bifroşe ne bi pera be heq û riya heq û rast ji insana re nebêje, ne ji bo pera be dersê nebêje, feqiya negire, zaroka dersa zarokê cîranê xwe ew felan bêvan nebêje. Yanî ev ya ne mesuliyeta mala tenê ye. Meriv ne malê îmamê camiyê jî be, meriv li mehelekî jî be, meriv esnaf be, meriv memûr be, meriv çi be, wexta meriv heq zanibe, Quranê zanibe, ilim zanibe, lazim e meriv wî ilmî li însanê der û dorê xwe bela ke. Yanî eger mesele bi ziman be meriv bêje, eger mesele meriv ki dersa Quranê bêje, dersa ilmê bêje, yanî çi îmkan di destê meriv de hebin, lazim e meriv wa îmkanê xwe îstîmal bike, wî ilmî bêje. Ya na Meriv neûzubila rabe bi pera ilmê xwe bifiroşe, a ew dibe sebebê ku meriv neûzubillah agir dixwe. Tebî ev ya jî em bi hev bidine fêmkirinê, ana te dî însanek her kesek îhtiyaca wî meîşetekî heye. Yanî wexta ku însanekî dersê bêje ji bo Xwedê dibêje, ema yanî ha dewlet ba meaş bide wan, Meaşekî ji wan re girê girê dide, ew meaşê ku bistînin ne heram e. Çunku ew jî heqê wa ye. Ama wexta meaş tune be nebêje, ha ew hingî dibe hingî dibe heram. Ji xwe ji bo xwe Xwedê Teala dibêje, ama dewlet jî meaş dide wa. Yaxud ev der û cîranê wan zekata xwe didine wa. Yaxud mesele meaşkî ji wan re ew dikin. Yaxud ê ku zarokê xwe dişîne medresê îcabinde zanin ku îhtiyaciya medresê meîşet şetekî heye. Mesele yanî li gorî zarokê xwe li gorî medresê îcabinde aydatekî baxlamîş dikin, girê didin. Bi wî şeklê hanêkê yanî meîşetek çunku ji wa însanê ku ders bêjin jî alim be kî be îhtiyaciya wî heye. Wexta îhtiyaciya wî tune be a bira nestîne ama wexta îhtiyaciya wî hebe bistîne jî ne mesûl e. Yanî di wê dirê de ama wexta ku di pere hebe tune be wext kere divê divê bêje. Yanî ne ku ji bo pera bêje. Wela yukellimuhum Allahu yewmel qiyameti ev insanê wilo ku ilim li ba xwe dihêlin û ji insana re ne bi pera be nabêjin. Ha ev ya Xwedê roja qiyametê bi wan re xeber yanî xeber nade. Yanî mana wê yanî Xwedê ji wan dixeyde. Xwedê Teala rehmeta xwe ji wan dikişîne, Xwedê ji wan dixeyde. Wela yuzekkîhim we lehum ezabun elîm. Xwedê Teala gunhê wan yanî efû nake, paqij nake û ji wan re ezabekî zehf elîm, şiddetlî, elem vêrîcî ku dibêjin yanî êş û jana wê zêde ye. Xwedê Teala wan dixe ezabekî wisa de ku ew jî bê şube ew ezabê cehennemê ye. Îdî evê wilo ulaîke ellezîne işterew dalalete bil huda evê ku ne bi pera be heqiyê nabêjin ya xwe ji binî devê xwe digirin bi pera jî nabêjin ha evana dalalet ji xwe re kirîne bi hîdayetê yanî riya heq firotine û riya batil û şaş kirîne. Wel ezabe bil mexfîretî mexfîreta Xwedê efwa Xwedê firotine Bi wê efwa Xwedê Teala ezab kirîne. Yanî eger ku bigotina wê Xwedê gunhê wa bixefirandina wa bêxe cenneta xwe, ema negotin ha ew cennet firotin pê cehennem ji xwe re kirîn. Fema asbarahum alen nar. Ev çi sebra va însanê wilo, çi sebreke wa li ser ezabê Xwedê li ser agir heye. Yanî evê kesîn bikevine agir de. Û ka sebra insana li ser agir heye? Ha vî şeklê hanêkê Xwedê Teala ji me re beyan dike. Yanî veşartina heqiyê ji insana ji gunhê kebair e. Xwedê dibe sebê laneta Xwedê, dibe sebê ezab û cehennema Xwedê. Bira alim hay ji xwe hebin. Îdî ev îş ne ku wezîfa kî di kelîma zanibe, kî kelîmekî zanibe. Bê Resûlullah gotiye, Bellîgû ennî welew aye. Û yek ayetekî ji min elimî bin, wê ayetê ji însanê der û dorê xwe re bêjin ba xwe nehêlin wê ayetê bêjin. Ha, ayeteke tenê hûn hûn elimî bin. Yekî hedîs ke Resûlullah zanibe gere wê hedîsê ji însanê der û dorê xwe re xwe re bêje. Yekî zanibe tiştek heram e û însanê der û dorî wî wî heramî dikin gereke ji wan re bêje ev tişt heram e. Yekî ferzeke îlahî zanibe, însanekî der û dorê wî wê ferza îlahî neyne cî, gere ji wan re bêje bê ev ferz e, gere hûn bikin, hûn nekin ezabê Xwedê heye, gere wan bitirsîne. Gereke wê heqiyê, wê ferzê ji wan bi wan bide hînkirinê. Ê zanibe xelqê hînî li mêjê ke bira hînî zarokê xwe be, eger cîranê xwe bin, eger zarokê eqrebê xwe bi xwe bin, wa hînî li mêjê bike. Kî çi zanibe gere wî tiştê li ba xwe Bêje ne ku ille divê navê meriv alim be, navê meriv malla be ya xut meriv îmamê camîkî be ya filan ya bêvan yanî ev ne lazim e. Kî çi zanibe gere bêje. Kî çi zanibe lasê mesûl e ji gotina wî tiştê û evê dî jî evê ku însanê nezan jî divê goyê xwe bidinê de. Hedîs ke dî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di vê Qudusê de hedîsek gotiye, tiştê ku me gotî ayet bû, sûrê Beqer bû. Îdî hedîs jî dibê, dibê Resulullah sallallahu gotiye men suile an ilmin feketemehu elcemehu Allahu bi licamin min nar yewm el qiyameti. Dibê kesê ku bê sualkirin ji ilmekî, yanî insanekê ji xwe re dixwaze hukmekî Xwedê bielme. Ha pîrek be ha zilam be çi ji xwe cem al al alimekî ji xwe re pirsa dînê xwe dike suala ji wî alim alimî dike û ew alim jî ji wan re nabêje. Yanî dinê re pera me re nadinê menfaet tune ye ew jî heyra dibê îşê me heye ez nikarim wilo filan bêvan îşê xwe ew dike û û me ya xwe dibê kamê zarokê xwe bişîne ba te dersa wa bêje dibê heyra îşê me heye ez nikarim. Û yanî tamam belkî îşê însanek hebe belkî îşê xwe jî mecbûr e bike lê belê gereke zemanekî xwe ji wê re jî eyar ke. Saetekî ji wa re ewk bike bê filan saetê hûn zarokê xwe bişîne ez ê dersa we bicim ya filan saetê hûn werin ez ê sualê we pirsa we ez ê pirsê ku hûn dikin ez ê cewab bidim. A ev vî şeklê ê ku vî şeklî neke cewaba însana nede wî ilmî li ba xwe bihêle Xwedê wî bi gemeke ji agirê cehennemê gem dike. Gem ev tiştê dixine devê hespa. Hesp wexta gem di devê wê de ye wexta ku zêde diçe siwarê hespê wî gemê dikişîne hesp disekine weke frênê ku ji ereba re ev frênê ku yanî ji ereba re ew dikin wexta insan pê li frên dike erebe disekine ew gem jî dixine devê hespê de wexta ku siwarê hespê wî gemê dikişîne yanî hesineke Dixine devê hespa de. Wî şeklê hanêkê Xwedê Teala êdî gemeke ji agir Xwedê Teala devê dixe devê wan alimê ku heqiyê li ba xwe dihêlin û cewaba sual û pirsê insana nadin û wî şeklê hanêkê xelqê cahil dihêlin a Xwedê wan gem dike bi agir. Îdî ev jî tebî wexta meriv bêje jî meriv tişkî nizanibe navê meriv mala jî be wexta xel tişkî pirse û meriv nizanibe merivê bêje nizanim. Ne ku êdî meriv rabe ji eqlê xwe û ji ew ku filan bê va meriv rabe texmînî û ew kîtî ji insana re bêje wexta meriv nizanibe meriv nizane merivê bêzin bêz nizanim. Meriv zanibe û meriv nebêje a ew hingî meriv mesûl e. Hingî xwe tala meriv gem dike bi agir. Vî şeklê hanêkê êdî ev tebî mesûliyeta alima bi wade hînkirinê Û ev yanî neûzû billah di hem Quran hem sunnet heyata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ev yanê bi medayê hînkinê gerek insanê alim be, gere alim jî warisê pêxemberê. Pêxember çawa tişt li ba xwe nehiştine, wehya Xwedê jê re hatî, ilmê Xwedê jê re şandî, edeb û exlaqê Xwedê dayiyê de pêxemberê me li ba xwe nehiştiye ji insana re bi her şertê zehmet de jî be gotiye mutlaqa ew heq gihandiye wa. Ê me jî gerek insanê alim be, insanê ku hema di kelîma zanibe, heqiyê zanibe, di kelîma zanibe, ew insan lazim e wê heqiyê li ba xwe nehêle ji insana re bêje. û wê wezîfa ku pêxember ew kirî wê bîne cî, çunku pêxemberê me di gelek hedîsê xwe de emir kiriye bi vêya, bilxase jî di ewkê de yanî di xutba xatira de di weda xutbesî di xutba xatira de pêxemberê me li ser vê meselê sekiniye gotiye belliğu ennî welew aye. Hûn ayetekî ewk bikin bêjin bide di xutbe gotiye felyubelliğ minkum şahidul gaibe. Mesela ê ku di huzura Resûla de mewcûd bûne, Resûla ew xutbe telîmatê Îslamê ji wan re gotiye, gotiye ê li vir hazir evanê ku ne hazir in vî tiştê ha vî tiştê min ji wer gotî bigîn newa jî. Êdî di vê xusûsê de gelek ayet û hedîs hene, lazim e ku em bêjin em wî ilmî li ba xwe nehêlin, îro halê misilmana ev cehaleta ku li ser me bûye hakim û ev ku insan ji rê derketine û Xwedê Teala ma wa tev îslah bike, ev tev bi ji sedî belkî not bi sebeb ew kê ye, bi sebeb ku alima zimanê xwe girtine û ya heq ji insana re negotine û tebî qismek jî paya insanê dî jî tê de heye ku meraqa ku herin xwe hîn kin û bielmîn ew jî belkî tembelî û sistayiya wa jî di vî îşî de heye. Lê belê ya bi qenaeta min ji 90% ev mesûliyet di stûyê insanê alim de ye. Îro alimê ummeta pêxember bi rastî zehf in. Zehf in lê belê alimê ku yanî ku netirsin û menfeetê tefekur nekin û tenê ji Xwedê bitirsin û sade tiştê Xwedê emrê wa kirî bêjin alimê wilo Rebbanî ê ku her tiştê wa ji bo Xwedê ye ew alimê wilo hindik in. Ji ber wê ji ber ku alimê wilo hindik in û nifûsa insana jî zêde bûye îdî û evê tiştê ku ev yayîn û basin û medya kufrê jî neûzubila zêde xilbe bûye û hefsarê medyayê destê dijminê îslamê de ye û riya şaş ber bi insana dixin û insanê ku mumîn ji ê ku mesela alim jî gelek ji wa sistayî tembeliyê dikin nabêjin ha îro ev halê ku ummet û misilman ketinê de ev ya a bi sebeb vê naye îdî Xwedê Teala me we tev îslah bike û Xwedê Teala me bike ji wan alimê ku heqiyê dibêjin û Xwedê Teala me bike ji alimê Rebbanî ku ji xeyrî Xwedê ji kesî natirsin û riya heq û rast ji însanan dibêjin. Xwedê me bigerîne ji wa, Xwedê Teala temamê alimê me, seydalerê me Xwedê wan vê mesûliyeta wa bîne bîra wan û bi wa bide kirinê û mesûliyeteke zehf mezin û giran e neûzûbillah. Êdî hûn tev di emanetê Xwedê bin. Ev programa me li vir jî qediya. Xwedê Teala tewfîqa me we tev ji a rast re bide. Wesselamu aleykum werehmetullahi berekatuhu.